Piştî kontrolkirina hêzên Rûsî û rejîma Esed li ser tevahiya gundewarên Rojhilatê û Der'a el-Beled di rêkeftinekê de li gel Rûsya û çekdarên opozisyonê, beşê yekem ji koçberkiriyên taxa Der'a ku bi sedan kesên sivîl û kesên ew rêkeftin red kirine, herwiha çekdarên Ceyş el-Îslam li xwe digire, şeva borî gihiştine Idlibê û li ser şeş devaran hatine belavkirin. Jêder nexwecehiyên Sûrî ragihandin ku 403 koçberkirî di nav wan de 60 zarok û sih jin bi neh basan û pênc ambulansan şeva borî di riya dergehê Qil'et el-Medîq ve gihiştine Idlibê û li ser deverên Cercenaz, Erîha, Teftenaz, Me'erret Mesrîn, Serca û bajarê Idlibê hatine belavkirin. Her di vê derbarê de Komelgeya Bizîşkî ya Sûrî Amerîkî SAMS ragihand ku zêdetir ji 500 kesên sivîl birîndar bûn û 350,000 Sûrî ji bajar û bajarokên Der'ayê di encama şer de ku di çend hefteyên borî de dest pê kiribû reviyane û koçberî sînorên Sûriyê bi Urdun û Colanê re bûne. Ev encam mezintirîn proseya koçberkirinê ye ji destpêka şoreşa Sûriyê di sala 2011 ve.